Kerem Sevînç, hunermendê Kurd ê Zaza, bi salan e muzîkê çêdike. Mîna her hunermendek, ew jî dixwaze ku sewta xwe li cîhanê belav bike, lê wek Kurdekî Zaza. Kam va tu ti meymana, tu zaf rindika seyrana, çîçexa koy Erzîngana, baw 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 baw. Kam va tu ti meymana, tu zaf rindika seyrana, çîçexa koy Erzîngana, baw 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 baw. Kerem Sevînç devdevê 15 salan e strana dibêje. Vê dawiyê albûmeke bi navê Dej çêkir. Di vê albûmê de strana heştan Bao li hemû cîhanê belav bû. Ji ber ku heta niha 650 klîbên amator ji aliyê hezjêkiriyê wî ve ji Kerem Sevînç re li ser medya civakî hatiye çêkirin û ev rekorek e. Kam va tu tu meymana. Zafrin tika seyrana. Çiçeğe koy zindara. Va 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 va. Gelek klîp ameyê min rê. Yanî belkî panc şeş rojî de belkî se, se, 150 klîp ameyê û pêr germî bi. Yanî qet wina yew planê min çine bi. Yanî ez Mesela ez kam bawo vajo klîb xo bianco mi rê bianco wina wê fikrê min çinê bi. Spontan tadî vanê spontan ame meydan. Ez ewnîyaw klîbî weş yenê. Mesela seko miletê vindertî û yew deyîr yew kilam re hes kerdê û vêcayê mesela cîya cîya cayan ra mesela klîb ameyê işte Viyana ra klîb ameyê, Dersim ra ameyê, Pîran ra ameyê, ma vajê Almanya ra ameyê. Li derve hûrik hûrik berf lê dike û em mêvanê mala wî ne. Kerem behsa muzîka xwe dike. Ew bi salan e xebatên akademîk jî li ser zazakiyê dike û dibêje zazakî xemla muzîka min e. Ez bi xwe yanî zaza û muzîkê zazakî ser o xebitêno. Tabî tayê xebatê min ê akademîk zî esto. Yanî heta zazakî ra ez qayîl o xo hîna aver bero. Ê tabî bi serran muzîk ser şoxiliyeno ez, bi serran muzîk ser xebitiyeno. Ziwanê mi zazakî yo, ez qayîlo xo muzîkê xo, îşte diyalektê xo hewa ki to va, îşte ma vajî ciwîyayîşê xo, jiyana xo zazakî ser o çê biko, zazakî ser o biyaro meydan. Wel biya zi wel wel biya nêverdan derdi ra Kulan ver lete lete biya zi hetey zerey zerrî ra Zerrî niya wê mi zanî nadirê nidejiya Zerrî niya wê mi hînî na kozirmey şewatiya. Kerem Sevînç bi gîtara xwe li ber kuçkê dilorîne. Her çend amûra destê wî amûreke rojavayî be jî ew dibêje ku sewta min kurdî ye. İşte muzîkê to tamam tu muzîkê kurdkî virazênî, tu muzîkê zazakî virazênî feqet soundê to soundê to orijinal o mesela. Gere orijinal bibo yanî ti ti evet ti gîtarê to işte ma vajî enstrümanê to yê cîyayî zî. Enstrüman rojavayî ma, batı, batı, batı enstrümanî ma vajê. Ya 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 he. Hey ya ya. Ya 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 he. Hey ya ya. Pirpirkê mektûvanê bê namerdo Na birîna min rê derman beno nêbeno Beno pêm destanê min gêno têpişeno. Sîdar Basût bêjereka kurd e. Ew ji ber ku serhedî ye li ber dengên dengbêjên folklorîk kemiliye. Lê bi guhdarîkirina Kerem Sevînç ew jî bûye dilgirtiyeka sewta Kerem. Niha albûma Dej ji destê xwe bernade. Niha car caran wiha dibe, em albûmekî ku distînin, du sê stran guhdarî dikin û dû re a çêremîn dibe ku xweşa me naçe em derbas dibin pênc, şeş xweşa me naçe em dibin heft. Cara ewil e ku. Album serî heya yanî ji yekemîn û heya a heştemîn min gudarî kir ne tenê carekî dubare dubare dubare. Stran an jî muzîk di cihekî de stara jiyanê ye. Sîdar Basût dibêje me wek Kurdên Bakur di nav şer û xerecirê de îsal gelek rojên nexweş dît. Lê albûma Kerem bû wek teseliyekî ji bo min û niha ez li hember paşerojê êdî bi hêvî me. Taybetî îsal tiştên ku derdorê me çêbû dilê me êşand. Axek li ser me reşand. Dej di bin axê de wek kulîlkek bişkinî. Aqlêm sivik barêm giran o sevaj o. Tu ku teyna rit û repal o çi vaj o.